Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 25 Cotmehê 2025 Şemî li Brukselê saet 13 li Amedê 14 guhdarên hêja me bûltena rojê pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Guhdarên hêja gerîleyên azadiyê wê sibê gavek din a dîrokî bavêjin. Li gorî agahiyên ku Rojnewsê ji çavkaniyên pêbawer girtine, gerîlayên azadiyê sibê wê li ser esasê banga Rêber Apo û biryarên Kongreya Duwazdehan a PKK'ê de gavek din a dîrokî bavêjin. Li gorî heman çavkaniyan gerîlayên azadiyê wê sibê bi civîneke çapemeniyê gava dîrokî ji raya giştî re aşkere bikin. HPG ne reç e. Çiyayên Kurdistanê kirin dergeha berxwedanê. Navenda Ragandin û Çapemeniya HPG'ê Nereçê derbarê neh gerîlayên di demên cuda de şehîd bûne daxuyaniyek da û nasnameyên şehîdan eşkere kirin. Daxuyaniya navendê wiha ye. Hevrêyên me Erdal, Ronî, Reşîd, Nûda, Rûbar, Bêrîtan, Berçem, Egît û Andok ji bo jiyana azad a gelê me xwe kirin sîper û tekoşiyan. Li gel hemû êrişên dijmin tu carî ji helwesta xwe ya bi rûmet tawîz nedan. Bi ruhekî fedayî li ser şopa şehîdan meşiyan. Hevrêyên me yên leheng ku her yek ji wan şoreşgerên hêja bûn, her erka ku li ser milê wan bû bi cidiyet û hesasiyeteke mezin pêk anîn. Li herêmên cuda yên Kurdistanê bê hesab ket dan. Nîşanî ciwanên Kurdistanê dan ku riya rûmet û serketinê li çiyayên azad e. Çiyayên Kurdistanê kirin dergeha berxwedanê û erka parastin û rûmet û şerefa gelê me bi cih anîn. Hevrêyên me yên fedayî yên ku tevlî karwanên şehîdan bûn, wê bi şêwaza jiyana xwe ya apoyî, hevrêtiya xwe ya kûr û helwesta xwe ya bi prensîp bên bîranîn. Em wekî hevrêyên wan soz didin ku alaya tekoşînê ya ku hevrêyên me Erdal, Ronî, Reşîd, Nûda, Rûbar, Bêrîtan, Berçem, Egît û Andok dewrî me kirin em ê bi serketinê tacîdar bikin. Li ser vê bingehê di serî de malbatên hêja yên hevrêyên me yên şehîd, em sersaxiyê ji tevahiya gelê me yê Kurdistanê yê welatparêz re dixwazin û diyar dikin ku em ê bibin şopdarên armancên şehîdên xwe. Agahiyên nasnameyên hevrêyên me ên ku gihîştine şehadetê wisa ne. Mehmet Koçer, bi nasnav Erdal Çermîk. Cihê ji dayikbûnê Amed. Navê dayikê Fatme, navê bav Qadir. Cih û dîroka şehadetê yekê Hezîrana 2018 an Avaşîn. Yeter Saxlam, bi nasnav Ronî Avaşîn. Cihê ji dayikbûnê Mûş. Navê dayikê Zeynep, navê bav Selahattin. Cih û dîroka şehadetê yekê Hezîrana 2018 an Avaşîn. Îbrahîm Bozkurt, bi nasnav Reşîd Serdar. Cihê ji dayikbûnê Colemêrg. Navê dayikê Nahîde, navê bav Rahmî. Dîrok û cihê şehadetê yekê Hezîrana 2018 an Avaşîn. Revşen Kaçak, bi nasnav Nûda Harûn. Cihê ji dayikbûnê Wan. Navê dayikê Beybûn, navê bav Mîtat. Dîrok û cihê şehadetê yekê Hezîrana 2018 an Avaşîn. Hidir Sevgî, bi nasnav Rûbar Kamişlo. Cihê ji dayikbûnê Mêrdîn. Navê dayikê Selma, navê bav Mahmûd. Dîrok û cihê şehadetê yekê Hezîrana 2018 an Avaşîn. Kevser Ren, bi nasnav Bêrîtan Riha. Cihê ji dayikbûnê Riha. Navê dayikê Hatîce, navê bav Ahmed. Dîrok û cihê şehadetê 23 Hezîrana 2018 an Zap. Zozan Ayaz, bi nasnav Bêrîtan Riha. Cihê ji dayikbûnê Wan. Navê dayikê Cazî, navê bav Dundar. Dîrok û cihê şehadetê 13 Hezîrana 2018 an Xakurkê. Mahsûn Denîz, bi nasnav Egît Şer. Cihê ji dayikbûnê Mêrdîn. Navê dayikê Mizgîn, navê bav Remzî. Dîrok û cihê şehadetê dudiyê Gulana 2018 an Avaşîn. Ferhad Tuna, bi nasnav Andok Gever. Cihê ji dayikbûnê Colemêrg. Navê dayikê Remziye, navê bav Ramazan. Dîrok û cihê şehadetê dutiyê Golana 2018 an Avaşîn. Şehîd Bêrîtan û Bêrîvan li Şengalê hatin bîranîn. Bi pêşengiya Yekitiya Jinên Cîwan Şengalê li navenda Şengalê Şehîd Bêrîtan û Şehîd Bêrîvan di salvegera şehadeta xwe de bi girseyî hatin bîranîn. Bîranîn li salona navenda Ciwanên Êzdîxan ku li navenda bajarê Şingalê ye hat lidarxistin. Di bîranînê de gelek endam û rêvebirên saziyên girseyî, Rêveberiya Xweser a Şengalê û malbatên Şehîd Bêrîvan Şengalî amade bûn. Bîranînê bi deqeyek rêzgirtina ji bo şehîdan dest pê kir. Piştre li ser jiyan û tekoşîna şehîdan axaftin hatin kirin. Di bîranînê de endamê Yekitiya Jinên Ciwanên Şengalê Avesta Êzdî axifî û wiha got, Hevala Bêrîvan hevaleke Êzdî bû. Piştî fermana 2014 an bi hêza ku ji şervanan girtibû tevlî nava refên gerîla bû. Niha jî bi sedan jinên ciwan li ser şopa wê li nava refên YBŞ'ê û YJŞ'ê de cîh digirin. Em wekî jinên ciwan em ê her tim li ser şopa şehîdên xwe tekoşînê bikin. Li ser navê malbata şehîd Bêrîvan Şengalî, Neam Elyas jî şehîdên tekoşîna azadiyê û 74 ferman bi bîr anî. Şehîd Bêrîvan jineke bi temenê xwe yê ciwan de ji bo tola fermanê hilîne tevlî tekoşînê bû. Ji bo em li ser axa xwe azad bijîn em ê êş û bedelê wê jî bidin. Bîranîn bi nîşandana sînevîzyonê bi dawî bû. Keşîtiyek penabere noqî avê bû. 14 kesan jiyana xwe ji dest daye. Li parêzgeheke Tirkiyê keşîtiyek penabere noqî avê bû tê gotin 19 kesan jiyana xwe ji dest daye. Li gorî medyaya Tirkiyê li navçeya Bodrum ya girêdayî Muğla ya Tirkiyê keştiya penaberan noqî avê bû. Komê penaberên Afxanî ku alîkarî dixwest rizgar kir. Komên ewlehiyê li ser îfadeya penaberên hatiye rizgarkirin di behrê de lêkolîn kirin û dîtin ku keşîtî noxî avê bûye. Penaberê Afxanî got ku 18 kes li keştiyê siwar bûn. Di encama xebatên lêgerîn û rizgarkirinê de penaberekî din ê bi soberiyê xwe gihandiye girava Çelebiyê jî hat dîtin. Heta niha cenazeyê 14 penaberan hatin dîtin û ji bo du penaberên din jî xebatên lêgerîna rizgarkirinê hatin destpêkirin. Komek çekdar ên rûgirtî êrîşî gundên Tartusê kirin. Çekdarên rûgirtî li gundên Sehîl Ekar ê Tartusê bi motosîklet û erebeyên bê plaqe li malên welatiyan de ser malên welatiyan de girtin û bê ser û ber gule li welatiyan reşandin. Li gorî çavkaniyên xwecihî ku agahî dane Navenda Çavdêriya Mafê Mirovan a Sûriyê SORê, komek çekdarê nenas ku li motosîklet û erebeyên bê numare siwar bibûn, bi ser gundên Semekê, Dakîkê, Ziyadê, El Mintar û Sefsafê ve de girtin. Çekdar bê çekdaran bê ser û ber gule li malan reşandin. Hin şêniyan dan û mal û milkê wan dizîn. Sorê da zanîn ku heta niha tu destwerdaneke ewlehiyê ya fermî ji bo vehewandina bûyerê çênebûye. Şênî di rewşeke fikar û tirsa nûbûna êrişandin. Hêvîn Silêman, Îtifaqa Helebê asteng dikin. Hevseroka Meclisa Giştî ya Taxên Şêx Mexsûd û Eşrefî yên Helebê Hêvîn Silêman bal kişand ser civîna roja bîstê Cotmehê ya di navbera Komîteya Leşkerî ya Qesedê û Şandeya Hikûmeta Veguhesta û got, Di civînê de aloziyên li Şêx Mexsûd û Eşrefiyê hatin nîqaşkirin. Di civînê de mijara vekirina riyan hat nîqaşkirin. Ji wan jî riya di navbera Heleb û Dêrhafirê. Ji ber ku girîngiya vê rêyê ya peydakirina pêdiviyan û sotemeniyê heye. Niha ev rê bûye meydana aloziyên siyasî û rastî gelek destwerdanên derve tê. Ev jî pirsgirêkan kûrtir dike. Hikûmeta Veguhez a Sûriyê ji 25 Îlonê ve rê nade madeyên jiyanî yên sereke, sotemenî û madeyên avayîsaziyê derbasî Şêx Mexsûd û Eşrefiyê werin kirin. Li ser astengiyên pêşî jî Hêvîn Silêman eşkere kir, hin komên rêxistinkirî yên di nava hikûmeta veguhez de cih girtine. Li gorî peymanan tev nagerin û biryarên hikûmeta veguhez pêk nayînin. Ev pratîzekirina peymanê asteng dike. Ev ne tenê di mijara pêkanîna peymanê de ye, lê belê li gorî berjewendiyên derve tev digerin. Ev jî li dijî xalên peymanê ye. Ji ber wê jî gavên pratîkên mayînde pêk nayên. Hêvîn Silêman di dawiya axaftina xwe de got, Peymana dehê Adarê û yekê Nîsanê dergehên çareseriyê ne. Çareserî bêyî pêkanîna van ne pêkan e. Şer tu carî nebûye riya çareseriyê, berova jî wê alozî û nakokiyan kûrtir dike. Hisên Hemîd, Divê dewleta Tirk ji bo pêngava aştiyê cidî be. Endamê Komîteya Navendî ya Partiya Çep a Kurd li Sûriyê Hisên Hemîd derbarê mijarê de axifî û got, Dewleta Tirk di nava sed salên derbasbûyî de hewl da gelê Kurd tune bike. Di roja me ya îro de jî dewleta Tirk bi pêkanîna Banga Aştî û Civaka Demokratîk de ne cidî ye. Tevî hemû gavên pkk û gelê Kurd avêtin jî hîn dewleta Tirk di gavavtinê de cidî nîne. Hîna zîndanên wan tijî siyasetmedarê Kurd in. Di nav wan de parlamenter û hevşaredar jî hene. Hemîd destwerdana dewleta Tirk di dewletên cîran de jî bi bîr xist û wiha pê de çû. Destwerdana dewleta Tirk di Bakur û Rojhilatê Sûriye û Başûrê Kurdistan û Îranê de dewam dike. Pê re danûstandinên di navbera Rêveberiya Xweseriya Demokratîk û Hikûmeta Veguhez a Sûriyê de asteng dike. Sedemên wê jî dijberiya wê ya bi gelê Kurd re ye. Dewleta Tirk her dem zimanê gefxwarinê li dijî gelê Kurd bi kar tîne. Heger ev rêbaza dewleta Tirk dewam kir ne mimkun e ku aştî pêk were. Gefê mafê gelê Kurd heye hemû mafên xwe di destûr û qanûnan qanûnên her du welatan de misoger bike. Doza Kurdî dozeke cîhanî ye. Tu kes dê nema bikare mafê Kurdan ji dest wan bigire. Nivîskar Ebbas Îsmaîl bi 40 pirtûkên xwe beşdarî pêşengehê bû. Nivîskar Ebbas Îbra Îsmaîl bi 40 pirtûkên xwe beşdarî pêşengeha Şehîd Herekol a pirtûkan a navneteweyî ya nehemîn bû. Pirtûka wî ya herî Balê dikişîne jî pirtûka bi erebî Kurdên li Sûdanê ne. Nivîskar Ebbas Îsmaîl jî bi 40 pirtûkên xwe li beşa wî ya taybet beşdarî pêşengehê bû. 37 pirtûkên wî bi kurdî û sê pirtûkên wî jî bi zimanê erebî ne. Nivîskar di pirtûka xwe de qala kurdên ku di dema Selahatînê Eyûbî de ji Wanê çûne Sûdanê dike. Pirtûkeke wî ya din a balê dikişîne jî pirtûka Çîvanok û pêkenok e ku pêkenokên kevnar ên Kurd tê de cih digirin. Ebas Îsmaîl li Qamişloyê ji dayik bûye û xwendiye. Di salên heştêyî de helbest nivisandine. Di sala 1990 de yekem pirtûka xwe ya bi Kurdî Gula Civatê dinivîse ku li ser folklora Kurdî ye. Ebas Îsmaîl spasiya Rêveberiya Xweser dike ku zanîngeha Kurdî vekirine û dibêje, Min pirtûkê xewyê yên destpêkê bi dizî çap kirin. Îro cîwanên me azad in. Ez bang li cîwanan dikim ku xwedî li ziman, dîrok û folklora xwe derkevin. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn. Dem baş.